Tevayî efser û pêşmergên me yê Leşkerê Roj, sersaxiyê bo binemala Xwedêjêrazî Îsa pêşmergê me yê qehreman, sersaxiyê bo wa dixwazim, hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku Xwedê Teala cihî bêxte bihişt û sebrê bidite me û malbata wî tevayî. Ev e rêka me hemiya ye. Ka çawa Xwedê Teala em me didêt, dê her wî şêweyî jî me bêt, her yekî jî bi rengekî. Li cebhekî bîtin, li sengerekî bîtin, li rîdanekî bîtin, li nesaxiyekî bîtin. Ev e rêka me hemiya ye, dûmahîkê her em dê çina mala xwe ya rastî. Dinya dî ku Rebbil Alemîn ber mîzîna xêr û guneha em rawestin, li gorî wa kar û xebat û qehremaniya me an jê fidakariyê di me, başî û xêrê di me ku Rebbil Alemîn li me binihêrêt, me bide behişta xwe. Careke dî bi navê me hemiya em sersaxiyê bo xwe û binemala Xwedê jê razî dikin. Hêvîdar in Xwedê Teala cihî bêxte behişt, sebrê bidite me hemiya. Her sax û selamet bimînin.